Ji Nûbiharê dosyeya baqek ji efsaneyên Kurdan. Kovara Nûbiharê bi hejmara xwe ya 169an li pêşberî xwendevanên xwe ye. Kovarê di vê hejmarê de dosyeya xwe li ser efsaneyên Kurdî amade kiriye. Ev hejmara Nûbiharê ya payîza 2024an e hinek dereng derketiye loma jî edîtorê kovarê Suleyman Çevîk di vê nivîsa edîtorê de gotiye, Mixabin em bi hejmareke derengmayî li pêşberî we ne. Di van sê çar mehên dawî de wekî weşanxane em beşdarî çend fuaran bûn, bi temamê sala 2024an de em beşdarî deh fuaran bûn. Bi vê nevê ji bo her fuarê amadehiyên me yên taybet çêbûn. Di van çend mehên dawîn de me gelek pirtûk jî gihandin fuaran. Salnameya sala 2025an jî derketina wê rastî heman demê hat. Ji ber van sedeman mixabin ev hejmar dereng ma. Diyarname nuqta com bibe abone destê xwe li bişkoka hişyariyê bide.